Belê temaşevan hêja bi awayekî zindî zê biçim Swêdê li gel Xelîl Kero, endamê Xwecehiya Swêdê ya Nûneratiya Ewropa ya Encumena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê. Mamoste Xelîl dema te baş be. Dema te jî baş, êvar baş. Mamoste xwenîşandana we ya do çi lê çêbû, çawa pkk êrîş kir? Ev xwenîşandan yan jî manîfestaşon beriya mehekê li gorî biryarên ENKS'ê li welêt û xebat gerek bê kirin ji bo serbestberdana girtiyên Kurd di zindanê di PYD'ê de ev xwenîşandan hatibû plankirin ku wê doh yanî pêncê mehê li dar keve. Belê. Û li gor wê em beşdarî bûn li gor wextê saet sisiyê paş nîvro me dest bi xwe bi axaftina xwe kir û me pêşî helbet bi pêşmerge dest pê kir, helbestek li ser pêşmerge dawî ew kirinên gi vê dawiyê rû dan li Kurdistana Tirkî û girtina gelek siyasiyê Kurd û û di nav wan de Demirtaş me ew jî ew girtina jî şermezar kir û dûr me peyveke hinekî bi swêdî dirêj ji bo gelê swêdî û xelkê kurd bi swêdî hat gotin. Ew beyan bi xwe bi kurtayî ez ê behs bikim, yek li ser rewşa Sûrî tevayî bû ku çima rewş diya vê de. Ya di dua piştgirtiya Îranê û Partiya Hizballah û û Malikî û Rûsya ji dewleta Sûrî re tevî wê jî ev têr nekiriye. Sûrî bi hewcetî du gopalê di bû ku xwe bispêre ser. Yek ji gopalê DAIŞ yê du gopalê PYD'ê. Gopalê DAIŞ ji bo ku bi kar bîne di siyaseta Xweyî derve de ji xelkê re bibêje eger ne ez bim wê DAIŞ be û gopalê PYD jî ji bo peyva kurdî ya azad wek bêje bibire nehêle kurd karê xwe bi azadî û demokratî xwepêşandana bikin ev kar da spartiye mixabin PYD û PYD jî ev kar ji xwe re qebûl kiriye. Wan ji alîkî di karê xwe kir, xwestin vê xwepêşandana han gi ji bo serbestberdana girtiyê Kurd e, ji bo ji bo serbestiya peyva azad e, ji bo rûxandina rejîma a diktator e. Ê ew bi wan nexweş hat û êrîş anîn. Piştî ku me digir hema bi dawî hat û me ji xelkê re got mala we ava, wan hat çend Serseriyê wan çend kesê wan î wek bêjî çetê wan berra nav xelkê da. Helbet berî wê hin jinê wan hatibûn, jinê ped gelek gotinê yanî bêrêz ji xelkê re kirin lê kesî li wan jina venegerand. Dû re îca wek min got tewtewê xwe şandin, Çetê xwe şandin ê xelkê hinek xelkê nema qebûl kirin. Mamoste Xelîl, baş e polîsên Swêdê çawa danûstandin bi vê bûyerê re kirin? Danûstandin bi vî şeklî. Polîsê Swêdê çawa teamul kir li gel vê bûyera ku çêbû di xwenîşandanê de? Polîs pêşî bi nermî xwest teamulê bike, yanî bi nermî ew xwest wan vegerîne. Lê ew venegeriyan, polîs mecbûr bû çend darar wan xe, du sê heba ji wan li erdê xe, yekî bigire, vekişiyan. Helbet tu ew ziyanê ku tu bêjî çênebûn, belê mixabin ala kurdî li cîkî di dwa dan erdê û hinek xortê me yanî wek bê xirpişek çêkirin. Lê bi silametî derbas bû û meş yanî xwepêşandana me bi serketî bû. Me daxwaza xwe giyand gelê ê Swêdî û gelê xwe û wan jî helbet bi karê xwe rabûn lê vê carê di karê xwe de bi ser neketin, nikarîbûn dengê Kurd qedexe bikin û vemrînin. Belê, gelekî spas endamê Xwecehiya Swêdê ya Nûneratiya Ewropa ya Encumena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê, Berêz Xelîl Kerro ji Swêdê bi awayekî zindî tu li gel me bû.